Tevlî ku herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi dirêjaya zêdeyî çar salan herêmên herî ewle ne li Sûrî û hêzên Kurdî gelek serkeftin di şerê li hemberî rêxistina DAIŞ bi dest xistin û gelek dever jî rizgar kirin wek Kobanê û Çiyayê Ebdulezîz û Girê Spî. Lê tevlî va serkeftina herêmên Kurdî tûşî gefên DAIŞ dibin. Gelo çarenûsa van dever û herêmên Kurdî ta çi radayê diyar e? Gelo berê Rojavayê Kurdistanê bi kwî ve ye? Gelo civaka navdewletî çi ji Rojavayê Kurdistanê dixwaze? We heye rejîma Sûrî gavan ber bi Kurdan ve bavêje an jê opozîsyon ta çi radayê dikarê mafê Kurdan di belgeyên xwe de diyar bike? Hinek hemwelatî li bajarê Dêrikê dibêjin tu hêviyê me di xweşbûna herêmên Kurdî de nîne û her wiha dibînin ku pêşeroja deverên Kurdî ne diyar e. Dibînim yanî pêşeroja werê de tu hêviyê min tê de nînin, xirab e yanî. Ber rewş xweşik hemî ne sazkar e, ne rewşa nîzam sazkar e, ne rewşa tevgera kurdî sazkar e, ne rewşa îtîlafê sazkar e. Hemî girêdayî ye bi wed'ê dewlî ve û bi wed'ê tevgera siyasî ya am ya Sûriya de. Îtîlaf yanî muşkilê wê hene, tevgera kurdî meşakilê wê hene, destê xaricî tê de, destê îqlîmî tê de xweşik dileyîzin. Yanî tu hêviyê min nînin tê de rastî. Hin rojnamevan jî ji aliyê xwe ve dibînin ku dema Kurd bibin yek dikarin bi yekîtiya xwe bihêlin ku civaka navdewletî piştgiriya wan bikin. Yekîtiya miletê Kurd di Kurdistana Sûrî de pêtivîk dem dixwaze ji ber ew yekîtiya wa piştevanîk navdewletî jî bi xwe re tîne ji ber wê yekê peywist e miletê Kurd îro nîzîkî hev be. Hemû nîşanên navdewletî îro didin xuyakirin ku miletê Kurd ber û demekî zêrîn diçê tevî ku em gelek şehîd û gerewa jî didin lê pêşeroj pêşeroja miletê Kurd e di Sûrî de. Û beşek ji siyasetmedara dibînin ku çarenûsa deverê Kurdî girêdaye bi biryarên navdewletî û her wiha dibînin ku kilîta herî giring ew e dema ku berjewendiyên Kurda û berjewendiyên navdewletî bigihin hev wê çaxê wê tiştek ji Kurda re pêk werê. Rewşa deverê çarenûsa wê ne diyar e. Ji ber sedemin hene. Ew sedem jî heger em deynin ber çavê xwe pêwîstînê qonaxa îro em tê re derbas dibin hene. Du xalê herî gereng in divê em li ser bisekinin. Xala ewil jî girêdayî tevgera kurdî ve ye. Divê levhatinek hebe bê kes ji vê levhatinê mehrûm bê û ya di duwê jî dewletên zilhêz yê ku çarenûsa dinyayê bi destê wa de ye, berjewendiyê wan û berjewendiyên tevgera kurdî îro gava ku liqayî hev tên, li wê derê jî tevger jî û dever jî tev de mifayekî jê bibînin û pêşerojeka geş û baş li devera me çêbe. Gelo ma ne zilmeke mezin e derheqê kurdan de ku piştî hewqas qurbanî û bindestiya hewqas salan bibin êzingê rêkberiyên navdewletî û herêmî? Yan jî Kurd wê bibin lîstikvanên sereke di rêkberiyên Rojhilata Navîn de.